Selamu aleykum ya gelê misilmana. Keşif bû hate zanîn ku ji bo çi misilmanê me na bi pêş nakeve. Mesele nuh zelal bû nuh hate fehmkirin. Ev qasa sal e milet bi şopa vî tiştî ketiye ji bo çi miletê misilman bi pêş nakeve û nagihêje merhelakê. Herî dawî hate fehmkirin ku miletê me ji riyê vê televîzyonê de bi pêş nakeve. Erê. Hate fehmkirin ku gij rûyê vê televîzyonê de yê miletê misilman bi pêş nakeve. Ya Allahu, Allahu Ekber! Em ê jê xelas bin û em ê pêş kevin. Em vê televîzyonê bişkînin, temam e, em ê de gihîştin her derê. Erê. A, mesela pêşneketina misilmana, Mesela ku misilman wanî rezîl û perîşan mane li dinyê giva televîzyona ye. Her kes televîzyonê xwe bişkînin hûn ê bi pêş kevin. Di binê re.